پشتی جوینا چهارشنبه بشف بداوی هاتی هفپیمانا برێڤەبرنا دەولەتێ ئیر و پێنجشەمبێ ڕاگەهاند کو هەر کەس ئان ئالیەک کو بێ دستورا دەولەتێ چەک هەلگرە ئان ژی ئاخا عێراقێ ji بۆ ئێرشکردنا سەر وڵاتên جیران بکاربینێ دێ li dervê qanûnê were hesibandin. Li gorî vê daxuyaniyê piştî sihî îlûna 2026 her çalakiyeke çekdarî ku li dervê çarçûveya dewletê be dê li gor qanûna dijî terûrê were dîtin. Lê pirsa sereke ev e gelo hikûmeta Elî Zeydî dikare piştî sihî îlûnê vê biryarê bi awayekî praktîkî bicihbîne? على اعتبار أن السيد الزيدي برێز علی زەیدی di serdana xwe ya dawî da li Washingtonê da xweyaniya xwe dubare kir û got ku ew hatiye Washingtonê da ku bi Amerîkayê ra her wiha bi welatên cîran ra bi taybetî bi welatên kendavê ra hevkariyên aborî, darayî, bazirganî û berhênanê ava bike. Ev hevkariyên hanê qet nikarin werin bi dest xistin gerçek li derveyî kontrola dewletê da bimîne. Divê biryar werin ferzkirin û rewşa ewlehî û leşkerî werin kontrolkirin. Daxuyaniya hevpeymana birêvebirina dewletê di demekê da tê ku tenê heftiyek berê hêzên Amerîkî û Siûdî li dijî komên çekdar ên girêdayî Îranê li Iraqê êrişên esmanî pêk anîn. Washington û Riyad got ku ev êriş bersiv bûn hember êrişên komên çekdar ên girêdayî Îranê ji Iraqê li ser armancên Amerîkî û Siûdî. Di vê çarçûvê de pispor dibêjin ku biryara hevpeymana birêvebirina dewletê wekî peyameke zelal tê dîtin. Iraq wê nehê li axa wê ji bo êrişên li ser welatên cîran were bikar anîn. فإن الحكومة تعرف ذلك جيدا. Hikûmet vê yekê baş dizane û ez bawer dikim ku tu çareyeke dînîne ji bilî ku milîşya wekî rêxistinên terorîst bihên bi nav kirin. Mîna her rêxistineke din a terorîst ku gefê li Iraqê dixwe. Ji ber ku çalakiyên van milîşyayan bi rastî jî gefin û ew gefin li ser bernameya hikûmetê û pêkanîna bernameya wê. Piştî çend demjimêran ji daxuyaniya hevpeymaniya rêveberiya dewletê desthilatdariya Iraqê bi fermaneke ji fermandarê giştiyê hêzên çekdar Elî Zeydî asta amadebûna ewlehî û amadekariya şer a hêzên ewlehî û leşkerî bilind kir. Semîra Elîmendî, Dengê Amerîka, Washington.